Temaşevanên hêja peywendiyên welatên Erebî, Misir bi taybetî, şirovekarê siyasî Doktor Se'dedîn Malla ji Stockholmê mêvanê min e. Silav bo te kekê Se'dedîn. Kek Se'dedîn di dema dawî de diyar e welatên Erebî peywendiyên xwe bi Sûriye re asayî dikin, di rêzê de jî niha Misir e. Vê seredanê tu çawa dinirxîne? Belê yanî ew alaqat ya jî pêwendiyên Misir û Sûrî berdewam in helbet nehatibûn birîn. Lê niha ka yanî piştî 12 sala ji wî krîza Sûrî gelek tişt hatine guhertin yanî rewşa jeopolîtîkî di di cîhanê giştî de hatiye guhertin. Dewletên Erebî dibîne yanî pêwendiyên xwe bi Îranê re bi bi Tirkiyê re vedigerînin wek caran çêtir dikin û hêdî hêdî berê xwe didin aliyê yanî em bêjin rojhilata rojhilata a dû wek peymana a Şengihay navbêna gelek dewletên ê yani em bêjin Asyewî de û û û Rûsya de yanî dewletên Erebî dixwazin yanî em bêjin biryara xwe ji bin monopola a Xerbê û Tirk û Amerîka taybetî derxin û ji ber ku yanî dibînin Amerîka ne hevalbendek ya hevpeymanekî ku daîmî wek caran wek berê wê guh bide Rojhilata a Navîn bêtir hinera xwe dide li ser li ser Çînê û Rûsya. Ev jî helbet dixwazin yanî em bêjin problemên xwe yê navxweyî ê hundir û bi xwe çareser bikin. Ev helbet ev nameyek ji Amerîka re ji Xerbiyê re gihiştî û helbet di eynê wext jî de kêfxweşiya a Rûsya û û Çînê tîne. Em dizanin yanî Çîn navbendî di navbêna Siûdiyê û Îranê dike, Rûsya di navbêna Tirkiye û Sûrî de dike. Evaya hemû bi hevdû vê girêdayî ye û helbet Kekê Se'dedîn niha 12 sal bi ser şoreşa Sûriyê ve derbas dibin. Yani piştî 12 salan ku van welatan ê ku niha pêwendiyên xwe bi rejîma Esed re asayî dikin, Siûdiyê jî, Tirkiye jî, Qeter jî, Îmarat jî, Misir jî yanê pêwendî bi opozisyonê re danîn, piştgiriya opozisyonê kirin. Gelo yanê pişta xwe didine opozisyonê niha pişta xwe dine şoreşa Sûriyeyê û rewatiya rejîma Esed qebûl dikin? Tu çawa dibîne? Belê belê ji xwe piştî ku hat diyarkirin ku ew opozisyona a li hemberî Beşar Esed kesên tundrew in, danûstandinê wan bi Daiş re, bi Cebhet Nisr re heye û ne çêtir in yan jî nikarin li hev dû bikin û nikarin bibin bedîl ji Beşar Esed re û helbet Tirkiye jî piştgiriya xwe ji yanî diyar dike ku wê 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 kêm bike ji van hêzên ê ê em bêjin leşkerî de û yanî ew şoreşa a gotin bihara erebî bi ser neket bi dawî dibe û ev hemû bi hevdû ve girêdayî ne û dixwazin îcarê yanî Sûrî wek caran wek berê 2011 vegere Komkara Erebî û pêwendiyên xwe yî em bêjin siyasî vegerîne bi taybetî bo Sûrî gelekî piştî vê zelzela ku li ewê çêbû û di wextê şer de gelek hatiye. Wêrankirin û ji nû û yanî yanî pêwîstiya wê bi ji nû re avakirinê heye û ev hemû bê welatên erebî yanî ew nabe. Sûrî gelekî li bende bû û niha ka ev tiştaya pêk tê. Ez dibêjim yanî wê alîkar be Hem ji bo ev nêzîkbûna Erdogan û Sûrî wê xweştir bike û her wiha mimkun e tesîrê li ser li ser çareserkirina krîza a yan jî em bêjin destwerdana Îranê di Libnan û Yemen de, di Iraqê de, di Sûrî de hinekî kêmtir bike. Ev taybetî Yanî dibînin ku Xerb û Amerîka ne ceddî ne di pêwendiyê xwe de bi Îranê re, piştgiriya opozisyona Îranê nekirin di hundirê Îranê de. Kekê Sadedîn tesîra va peywendiyan li opozisyona Sûriye li herêmên ku di bin kontrola rêvebiriya xweser de ne çi dibin? Ê evaya dibîne yanî Tirkiye zû zû dev ji wan bernagire wan bi kar bîne gelekî bi taybet ku Erdogan bimîne li ser desthilata a Tirkiyê yanî van hilbijartina de helbet eger hat û yanî ewî û Beşar Esed hevdu kirin hakan dizanin civînek wan heye li destpêka vê mehê de Gerek bû sê çarê mehê li Mosko cîgerê wezîrên derve yê çar welatan li wir biçibin û tu dizane yanî eger eger li hevdû bikin wê alîkariya xwe kêmtir bike Tirkiye ji van tundrewan ya jî van van kesên çekdar in. Û eger hat opozisyona a Tirkiyeyê bi ser ket di van hilbijartinên ê Gulanê de, texmîna min wê wê wan yan piştgiriya Tirkiyeyê ji wan re kêm bibe û wê tune bibin. Niha ka gelekî yan ne li hev in, ne yek dest in, ne yek rêz in û gelekî yan hêza wan kêm bûye di hundirê Sûrî de. Îca ev her du faktor, serketina Erdogan ya jî opozisyonê wê dawî dibe yanî van van mîlîsên ê çekdar de dawiya wan bîne. Helbet helbet yanî mimkun e hinekî ew em bêjin dexta fişara ku li ser Kurdên wan herêman heye. Kekê Sadedîn wekî pirsa dawî dixwazim ji te bipirsim yanî tu zanî hewlek heye ku Sûriye dîse werê civînên Komkara Erebî asayîkirina pêwendiyên Komkara Erebî beşdariya Sûriye dikarê pêwend bandorê li pêwendiyên Sûriye li gel Yekîtiya Ewropa li gel Amerîka jî bike tu çawa dibînî? Bêguman yanî wextê ku dewletên erebî pêwendiya xwe bi Sûriyê re vegerînin wê yanî helbet wek min got berî niha ke avaya nameyeke ji ji Amerîka û Xerbê re tê. Amerîka dibêje em naxwazin ku pêwendiyên bi Sûrî re bi Beşar Esed re bi rejîma Sûriyê re xweş bibin. Em ne li gel in. Ê ev heye nameyekî ji wan re ku yanî bi a Amerîka û Xerbê nabin. Hingî çaxê yanî mimkun e Xerb yanî em bêjin. Belê spas bo Doktor Sadedîn Malla ji Stockholmê mêvanê me.